Sûriya em bê serê we sax bê, serê malbatî sax bê, serê welatê Kurd sax bê. Her car lehengî halo dema em bînin ku rehma Xwedê li wan bê çin ber dilovaniya Xwedê xisaretekî mezin e ji tevgera siyasî re û taybet wek Mamosta Ednan Xwedê efû kê nîşana herî bilind li cem wîne û şerefiya Erdûyê ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya. Nîşana giringiya doyê li ser milê Mamosta Ednan Xwedê efû kê mamosta bû, cîlek xwedî dikir. Ev nîşana herî mezin e û tu dema îro tu li şagirtî wî dibêjî gihana çi astî, ez dibêjim ev nîşana herî berz û bilind e, rehma Xwedê bê. Birayên hêja! Îro dema em behsa Mamosta Ednan dikin, Em tênin bîra xwe xebat û nîdala wî. Xebat û nîdala wî ya bi dehê salan di ber vê rêza me de, di ber vê projeyê netewî de. Xebata wî cihê baweriya wî bû, qenaetê wî bû. Wî ji mala xwe rê girt, xwe tevlî vê hizbî kir ku çilo karibe xebatê di ber projeyê netewî de bike, projeyê kurdî de bike. Ev dibêje. Îhtîram ji ji xebata vî lehengî re em hevalê wî û dostê wî û muhibbînê rehmetî Ednan çilo em wefedar bin ji vê xeta re, çilo em wefedar bin ji vê rêbaza re, ji projeyê netewî kurdî re. Peymana me, sonda me ji miletê me re ku herdem em karibin aramîkî çêkin vê deverê de, herdem Nama me ji miletê me re, nama me ji dostê me re, nama me ji her kesî re ku çima bikaribin yekrêziya kurdî çêkin. Em bêjin ev tiştê giring li cem me projeyên me yên netewî ev li cem me tiştê herî giring in. Ji vê ne ti carî ji em nayê nexwarê. Te'dar me dît, mamosta Te'dar dît, rehma Xwedê ew mizgîn li berî çend roja, neh ro deh roja, ma ev pilingê ha, lehingê ha, munadilê ha ku di ber vê xetê re her yekî ku çê xisarekî mezin e, her yekî çê îro çiqa hizbê wî bi hacetê wî naye, hacetê xebata wî naye, dema me mamosta Ednan dît û çilo di meselê textiya îlamî dikir li Domîzê û Kurdistana Sûrî, Heqîqet em bi hacetê van însanê halo bûn, lê rehma Xwedê lê bê, ew jî şixulê Xwedê Teala bû çû ber dilovaniya Xwedê. Her car em ê bêjin û em ê takîd bikin, mala kurdî, kurdî û yekrêziya kurdî ji me re muhim e. Me ger derba gotiye ne ji bo qelsekî ya zeîfbûnekî. Ji ber ev e bîr û baweriyê me. Wextê em bêjin yekrêziya kurdî ne qelsekî, xwedbûn e cem me. Ma wextê karî ku heta vê qonaxa ha em nehêlin mala kurdî xirab bê, nakokî di nav mala kurdî de çêbin, em nehêlin ku rewşa kurda xirab bê, ez bêjim ev meznayî bû ji Partî Demokratî Kurdistanî û Encûmena Niştimanî Kurdî re. Ev ên gavê ku li ser wê erdê me karîbû xebata xwe bi rengê eştiyane bikin, ji ber me dît şoreşa Sûrî Di vê qonaxa neh salê derbasî de hemû tişt hate stexdamkirin. Sîlahê çi tayaran bê çi sîlahê ferdî bê sole ji vêna nebû. Sole herî muhim îro dawiya wê em tev berê xwe bidin ku li ser tewla guftûgoyê çilo em ê karibin mafê kurdî çareser bikin li Cinêfê bê, di destûra Sûriya nû de bê. Ev ji me re gelekî girîng e, gelekî muhim e. Yekrêziya me, yekrêziya me ne Kurda wê kefîl bê ku em karibin mafê Kurda çareser bikin di pêşeroja Sûriya nû de, destûrê de. Va dîsa ez dubare dikim sed rehme li gorina hevalê me bê dirêj nakim gelekî. Cihê wî bihişt e, xebat û nîdala wî berz û bilind bû hevalê me Ednan. Em bejna xwe ji xebat û nîdala çi kesê ku xebat wî li ber Kurdayetiyê de, ber bi projeyê netewî de bejna xwe bire tewênin. Ednan wê mênê fikrî ramanê wî bilê me de. Ednan namê mir bilaşê xwe lê fikr û ramanê wî wê hazir bê di nav hevalê wî ne de. Ji ber rêbaza Berzanî li cem me ev rêbaz herdem nû dibe, herdem nû dibe, çiqa wext tê ser bêhtir nû dibe, çiqa tehnayî tê li ser me bêhtir em hevdû digirin. Em bêjin qonaxa niha tê de qonaxa çareseriya mafê Kurdî ye. Dubare sed rehme li gorina şehîdê Kurd û Kurdistanê bê, sed rehme li gorina her du hevalê me yên nû ku çû ber domana Xwedê Ebû Mizgîn û hevalê me Ednan.